Xweziya niha el ber ava meydankê bûma û li wir sibeha xwe bi fîncaneke qehwê dest pê bikira. Gelê Efrînê ku rojên xwe bi vî rengî û bi van daxwaza dest pê dikirin, bi vê nermbûna ku di nava xwezayê de mezin bûbûn, rastî wê êrîşa hovane hatin. Lê li hember êrîşa ku bîstî çela 2018 de berxwedaniyekî bê hempan dan meşandin. Ji zarokê xwe yê ku heft salî heya dapîrên xwe yê 70 salî parastina welatê xwe kirin. Lê neçarî derketinê ketin. Em ê vê yekê bi rêya vê serpêhatiya malekê bi hev re nas bikin. Merheba ji we re em hîro bûne mêvanê malê we ji bernameyê serpêhatiya malekê. Em dixwazin destpêkê we nas bikin û em kîjan gundî ne. Bi Xwedê em bi xwe ji Qenterê ne. Navî min jî Meyesa Yûsîf Ebdo ye. Serçava. Gundî Qenterê bi çi dihat naskirin? Heman di alî cografî de jî çû bû. Bi Xwedê gundikî pir ne wayî mezin bî yanê gundikî biçûk bî û li serî çoyekî bilind bî. Gund bi xwe yanê çûkbîna xwe de yanê em derketin jî wek teqrîben emrî me di hede û çar salî de û pênc salî hebî em derketin. Gundê me bi xwe malê xwe gî qentir me bîn. Yanî giştî qentir me piranî xwe tê de hebîn. Hetanî ku makîne derbas dibîn dên tikê bihesibîne di ser xweniya re diçûn. Hefê wan giştik rêk bîn bi wê dihat naskirin. Û nav lê kirin qenterê. Ji wê qenterê me. Qenterê bî dêwanekî. Alî dar û berê xwe çi tê de hebû? Dor berê xwe wek zêtûnê xwe pir bîn, hejîr bîn, henor bîn, tiştî wenekî wek durid polî tê de tê de hebîn. Yanî ovê wê kêm bî, ber ku bilind bî ovê xwe tune bî. Wan bi zêtûn û rez derid xwe dihat naskirin. Mûsimê we, we meselen daxê hûn diçûnê we berev dikir, hûn çû diçûnê, hûn çend kes diçûnê ê zêtûnan ji ber hûn herî zêde we zêtûn diçandin. Bi xwedê zêtûn û berê te dî yanê olîkore hebî. Bi hev re dibîn olîkor. Ji ber ku ê min hir û hebî min nikane xelas bikiro cîronî min dibî olîkor bi min re. Hew yanê wek civaka xwezayî bî berê. Te se dikir hê ji xwe berê dihatin digotin min em kê herin malê filan kesî re bolîkor bin zêtûnê wan li erdê mane. Bin nekevin meseln çelî vistonê. Dihatin dibîn olîkor û bi hev re wê mûsima re dikirin. Ê me xelas kirin bî kon diçûn yekî din. Wî tûnî em bi hev re dibîn olîkor me kor dikir bi hev di re. Xêr nedîştin zêde têkeve çelî zivistanê. Ji ber ku çelek hevê zêtûn diket heriyê jî sor bî. Ên dixwestin berî çele de rokin, mîsimê xwe ji erdê rokin. Ji ber ku vistone her kes mînetê xwe didinê. Wê yê ji xwe zêde jî dihot firoton, pê pêdivî xwe tînon. Hocetê xwe pê demiyan. Nedixwestin vistonê keve. We çiqas fayde ji zêtê zêtûna û zêtûna didî? Pir zêt, zêta Efrînê dermanê heftê derdî ye. Yanî me xwedî nedî mentîqa çayî kirminc bi xwe bi darê zeytûnê dihat naskirin. Yên tu darî din wek fawokê dertê tune bî kêm bî. Ber pî milê Efrînê û Basîtê wina di fawokê xwe hebî. Beca me bi zêtûn û bi raz dihot naskirin. Ê ji ber wê jî milet sol dew di mehe çavê xwe li wê mîsimê bî. Yanî kê çi karî şî xwe bikirina digot digo mîsimê em ê mîsima xwe rakin em ê filan karî xwe pêk bînin werin meselen hocetê xwe pê tînin. Dawetê xwe li pişt dikirin, dên dor bîn, dênê xwe didon, giştik bi zêtûno bî. Belê. Adet û teqelidê gundî we bi çi rengî bûn? Mesela erf û adetê we yê ku hûn ser mezin bûne, yê ku dapîr û bapîrê we, kalik pîrikê we danî we û danî dayikê we û wan jî dayî we, ew çi til adet bûn? Pir ferqê xwe hebûn ji gundê derdorê we lê na? Yanî her gundek adet û teqelidê xwe bi tûnokî ye. Mesê me ne ku li Qenterê bi malê Mehme Ebdû dihatin naskirin. Digotin Ebdê Kilomcî. Xwe pî bavkî me hebî. Nahiyê em bi xwe ji nahiyê Mabeto ne. Çiqo gundî derdorî me hebîn giştî Ebdê Qenterî dihat naskirin. Ebdê Kilomcî. Yênek hêvar dibî odokî xwe mezin hebî bi xwe re bî. Ki miletî wî gundî hêvar bi hêvar êkê rûniştano û ênê opî bovkî min êkê dest bi çêrûko bikiro yekê hêvarê dest pê dikir heta sibê hetanî ku xelas dibî. Yanî ew çêroko li ser Mem û Zînê deng dikir, li ser Dewrîşê Ebdî bî him kiribî çêrok di nav re him jî dikir kilam. Yanî rû diniştin pir hebîn cîran qiçikê xwe xwe re tînan xew dikirin sibe lê vedihat pê nedihesîn. Hingî ku dengî wî xweş bî û çêrokê wî xweş bîn. Û em ji bav û kalê xwe de yanî bavkê min jî wenokî bî. Xwedê rehma xwe lê kê, dêkê min jî wenokî bî. Yanî silhetî li gundikî bo, mişkilokî gundikî hebo. Te dî piranî xwe berê de bi hikûmetê nedixistin. Wek mezin hebîn, tê de digotin malê Îbşeşê hebîn, malê Mehme Ebdû hebîn. Diketin wê dawiyê, eger derdorî xwe bûne jî diketin wê mişkilê, gundî xêrî xwe jî ew mişkilo hel dikirin, çareser dikirin. Dayîn standinê navber miletê gund bi çi rengî bû? Xweş bî, pir xweş bî. Hinê ciyanekî xweş bi hev re derbas dikirin. Tefrîqe nedikirin. Nê berê hev zengîn û hev fuqara ye. Eger tiştekî te tune bû, meselen erdê te tune bû, zîtûnê te tune bûno, te sekr ji xwe û berê her kesekî tiştî ji wê malê re kom dibî ji xwe don erdo pirtir. Yanî hezkirinek hebî, rihek hebî. Ê hew riha hindik hindik berê don bajara. Bajara em em yanî herimandin. Derketin bajara piranî xwe hinek û erdê xwe difirotin diçûne Helebê rûniştin. Digot em gen Heleb rûnin. Ê novikê Heleb pir muhim didîn. Ê nizanîn ê di vê rûyê re derkevê. Nika em bi hesretê kevirê derdorî gundî xwe ne. Ne hîn gund derdorî gund. Me yanî me nizanî me tişto qenaet nedikir vê tiştê me re çêbê. Cara tiştî hone me nedîbî jî. Û te dî îro jî em di kar re derketin. Yani em bi hesreta wî gundî ne no. Û ew hesrete înşallah di demekî nêz de jî here hûn bibînin. Lê di aliyê em bêjin di xwarin, xwarinê ku dihatin çêkirin gund û ê ku gund pê dihat naskirin kîjan hebûn? Bi xwe xwe yanî xwarinê gunda bi xwe giştî bi şekil am dihat naskirin di buraniya re. Di ev kofte bîn, semîsok bîn, sorme dûlme bîn, wek kitayî dot çêkirin. Tiştê û şîvê berê dihatin kirin şîvê kevnor tiştî niha kêm e ew tişto. Di wî tiştê re dihat noskirin. Dawetik dibî te dî yenê dawerek jar jê dikirin, di ber ew bostirme de çêdikirin, ew kitayî çêdikirin, ew gêrmit firîkê çêdikirin bi nûko dero. Yenê şîvê di berê kevnor e tişto bî çê dihat çêkirin. Mûnetê we radikir bi çi rengî we radikir? Ji erd û milkê xwe û ji xêr û berê Efrîn tiştê ku we radikir. Ê bi xwedê me pir radikir. Me wek bilxur radikir. Te dî ji bilxur çiqo nû jî derdikevin. Orde bilxur e, simît e, tirş radikirin. Tiştî ku li erdê dihat çandin, tiştî dihat hişkirin wek zêtûn, etûn, tiştî wenokî giştî radikirin. Tiştî niha ketî yenê Wek ketî tûrik û ketî qutî û xêrê wê nemûyî. Yên berê me radikir û dê digotin bêt li mûnê bi erebî û dê mînetê hebî. Yên te solê heta solê tiştî xwe gîte didî dino bes te wê vistonê jî giştî dixwir û hîn xelos nedibî. Yanî kevn û ecer digihîşt hev de. Te çiqo mûnet bi destî xwe çêdikir? Tiştî te bi destî xwe çêdikir çi bûn? Me pir çêdikir. Me metbex tije dikir. Me digot filan kesî filan çêkir me çê nekiriye. Ji berê de hinekî hesûdbîn di nêv berê me de heye. Bi kurd bi şekil am giştî we heye. Dibêre filan cîranî filan tişta çêkirî wela ez jî bikirim. Ev min xwe dikir bin dên. Ji min de bûr pê re here. Min ê xwe di bin dênekî kira min digot bila ev tişta li malê min jî hebe. Me wek etûn çêdikirin, zêtûn çêdikirin, most çêdikir, dimsê razo me çêdikir. Yanî demê ku ji Efrînê em derketine min digot me heyf e yanî min sê meha rehet bîm û min şûn xwe hişt û ez derketim. Bes tenê dixa em derketin û li şûn me jî hestiyê me şûn me man, me mol û mewlê xwe gîj bîr kir. Em tenê li wê rûyê dişewitin. Mînetê mola giştî me dîtin. Belê. Niha te çêrê kirê tu piştî demekê tu çûyî gundî Be'revo bi ci bûyî. Em dixwazin wî gundî jî birekê te nas bikin. Tebîetê wî gundî çi rengî bû, xweşbûnê wî çiqas hebû? Bi xwe tê Be'revo bi xwe navî xwe ne Be'revo ye, navî xwe Berava ye. Ê wî gundî nav lê kirin digotin Erebo digot Elî Bozanlî. Yenê lî vê dixistin. Nivî xwe bi xwe esasî wî gundî Elî û Bozan e. Di birok bi hev re çûn wê gundo vekirin. Nav lê kirin gundê Berava. Gund bi xwe di Beravê de ye. De milet bi xwe dibên gundê Berava. Bi xwe di tebîetê wî gundî bi xwe ji gundî me pir xweştir e. Yên ji Qenterê xweştir e. Gî dor berê xwe pirin e. Til dinyê çi til dor dixwazê tê de tê dîn. Yanî ov di nav gundî wir de rê bi xwe gundî me jî. Tikê bihesibînî wek rasil besî dî çî ovê do ye. Em sibê nîr û hêvarê em do diketin ber ovê. Giş extûr ne, milet do diket. Helebî dihotin, ermene, mesîhî dihotin. Piranî xwe gi dortê gundî me re do diketin ênî cem me. Ber ovê rû diniştin û bî xewn û xeyolik ji me re. Naka xwarinê wî gundê herî zêde masi bûn ji ber nêzîkî avê. Mase me nedixwarin. Ênî qiçikî me biçûk bîn û berke mezin bînî jî. Do diketin ber avê digirtin. Ni du saet û dima li bilegono digirtin bes digot em hez dikin em bigirin. Yanî şebeke çe dikirin ê me qîz û lowe digirt. Şebeke çe dikirin ovê mosi derdixistin jê derdixistin çe dikirin ser qûmê nedixwarin. Ê piranî heye xelkê diho dikirîn. Gund kêlek me heye ew jî qerqîno difirotin ji behra ve hebîn difirotin tê do. Xelkê ji derdorê dihat digot mosiyên Efrînê pir xweş in, dotin ji viro dikirin. Belê. Çiqas em bêjin wê wextê xweş bû û xweşbûnê Efrîn tu bi me re çû didî pênasekirin? Ê min di gundî xwe re zanî Efrîn tev di xweş e. Ceneto dinê yanê selo xîzeî ye. Tu li dinê çi dixwazî di Efrînê de heye. Yanê dixê em derketin me li pişt xwe dinirî em gihîştin dixê gihîştinê Cebel Ehlem di wir de girî me dihot. Me li tilêrê li pişt xwe dinirî girî me dihot. Yanî duyuk ji nav derdiket, me wê rind bînor kişt, em di vê gundina re derbas dibîn. Me digot vê însana çi li vê gundina jiyan dikin. Yanî sehra ye, dor berî xwe tune ye, çû tê de diîşin û em hatin li wê derê rûniştin. Yanî tecrîbe ne em tê re derbas dibin. Te got xweşbûnê bi erava bi avê wê bû. Niha em dixwazin cografiyê gund bi avê re. Çiqas dibû yek xweşbûnê wê demê ku rûdiniştin bi şev, bi sihbetê, bi hevdire ve didistan. Bi xwedê rûniştinê tu rûnişto hêvorê yanê sibel te veho tu tu pê nedihesî. Ji ber ku molê me li yolîkî gund bî di hofê me re û gundî çemo heye em bi xwe di devî gêli dono. Ji ber ku em li ber ovê ne. Yanê tu çiqo rûnişto yanê hisê wê heywanetê dihote wek hisê beqo dihot, hisê çirçirkê di hêvorê dihotin. Te derdorî xwe dinrî te ku di ser dikir ov bî û çîçek hebîn dor berê xwe pir bîn tu pê nedihesî. Tu çiqo acîz bo, tu çiqo te helqteng bî bo te rû dinişt, yên di saetekê de dilî te vede hesî rû dinişt. Te çi til enwa çîçek xwe dir el dor xwe didî, yanî te se dikir giştik heye li dor te. Tebîetê wê pir xweş e, cografiyê xwe jî pir xweş e. Derdorî wê gî merxin e, gî ov e, ov ji çê de diherike di nav gund re jî dere. Poşê li vê fetrê toliyê de Milet tûp kir, xertû minî hotin rakibondin li xezûnê ovê. Got manê ov bi molo giştî gînê, tenê ne dûr tê gund re erê. Yanî em sibê ro dibîn me qehwok çê dikir, me ber vê ovê diqulibin di pîşoqê xwe re diherekî bi saeto. Te ji xwe lê dinê di xem û xeyolê xwe te gîhindo dikirin. Tebîetê xwe pir xweş û behra bû. Di alî edet û teqalîd ferq navber miletî behrav û miletî qenterê hebû demê meselen tu çûyî wî gundî? Hê teb'an lê her gundek bi tonokî ye. Rast e gî bi zimanekî ne. Ema bi eraba piranî xwe tê de oxler tê de pirin e. Navê cem e însanê adî ne yanî oxler der tê tune ne. Di bi eraba de oxler tê de hene. Dibên malê Seydoxo, dibên malê meselen Seferoxo û derdorî wê jî piranî xwe qiçikê xwe ne. Qiçikê xwe zewicî ne. Tê de hene malbatên dê tê de hene yanî ew ne ji bes di wî gundî de rûniştine. Malê Mistxelîlê wina di wî gundî de rûniştine. Ê wan bi piranî xwe oxler in. Oxetî xwe de'w dikin heta niha. Bes ne ji yêlî zirm û zor. Ew tişta jî tune ye. Malbatnî welatparêz in e. Yanî ji Yanî hew zemanî oxler û ê berê derbas bûye. Derbas bûye. Yanî ji berê de zor û zilm me ti li ser kesî nekirine. Yanî eger învanek derbas malê wan ba cî ji wirinê xwe bî. Lew şivanî û gundî dihat dîsa wena bî. Derbasî cûrê xwe dikirin. Yanî ew hikma tune bî di nav wana de. Yanî ciyanekî xweş bi hev re derbas dikirin. Bi xwe jî û fuqarê û gundî jî hebîn yanî bi xwe bi xwe di nav hev de radikirin. Nedihiştin wê êşekê bihesin. Belê. Te got li gundî we tenê zêtûn bûn çandiniyê din pir tune bû, berava hebû. Daxê te bi xwe hêdima çandinî bi destî xwe dikir çi xwe bi te xweş dihat? Pir. Dek ez sibê min cara yanî milkî malê bavkî min bi xwe kêm bî û opê dest opê di gênde de bîn bavkî min bi xwe wehîd bî. Yanî em bi xwe jî korî çûlê me bi corekî nedîbî. Em çîn berava bi xwe derdûrî me hezar mitir emkûrê heye. Ê malê xwesiyê min e. Me gî kevir rakirin temam mere însan tu dibê tu ovê dibînê tu aşiq dibê aşiqî wê ovê dibê. Dixwe me kevir rakirin û giştik ojût û çand. Te li çi dinirî heye, te li îsot dinirî, pîvoz, sîr, tiştî ku tê xwarin, me çiqas diçand û em çiqas rehet dibîn, em ji nav derdiketin em ne rehet dibîn. Yên tu sibê radibî ser xwe av di navê tiştî de belav bîye. Yên li kul tu li vir derê tiştkî diçînê tu av didê dehe deqe re ew tişta dîsa wekî berê dibê. Hetanî axê xwe ne wek axê mentîqê ye. Axê û derê te çi dikir erdê no meşî derneketo kî derketo. Yanê tu xwest ew tişta tê bîrê me tu dibê em ji zemanekî derketin ketin zemanekî din. Yên ser me re pir derbas bîn. Înşallah em ê dîsa vegerin. Derveyî çandiniyê û derveyî em bêjin avê berava bi çi dihat naskirin? Eger hunermendê wê hebûn, kesê wê rewşenbîr hebûn, yanî bi xwendevanên wê di aliyê hunerê de kesê xwe yê bi nav û deng hebûn? Bi Xwedê bi xwe di wir de di wir de Mihemed Welîd dihat naskirin dengbêj bî ew. Ew jî bi xwe meriyê me jî tê û xwendevanê xwe jî hebîn. Dewletê derve jî dixwendin, li Heleb dixwendin. Yanî tebîetê xwe pir xweş bî. Miletî tê de jî we bî. Bi derdorê xwe bi zêtûnê dihat naskirin. Merxê xwe pir bî. Her lano îhrac bî. Derdorî me kî merx bî û deştê wê hebî. Zêtûn tê de pir bîn, merx bîn, henor bîn. Tiştî ku tê de îşte debarê xwe pê dikirin. Te çi dixwest tu dihebî. Rezî xwe pir bî. Rezî xwe pir bî. Wa dims ji reza çê dikir? Lê. Wa ço çê dikir? Wa bi xwe mesela wa berev dikir çê dikir li we Bi xwe ê me bi xwe tune ye, ê meriyê me hene. Yanî hew digot ê malê sefera we bîn. Yekê bikirina nedigot mesela wan ji xwe yanî digot ko çi xwe gerekê we ye werin bikin bin herin dimsî xwe çêkin jê. Me bi hev re tîna çê dikirin, me gî diciviland. Nihat lê dikirin, dicivilandin, dikirin. Çiqa kes kom dibûn û we çê dikirin? Bi xwe dem wek teqrîben 18 kes kom dibîn. Yanî em du malbat, em bi hev re dibîn olîkar û me gih hetanî dev devê ê kindim, me gî bi hev re çê dikir, dido ser êr. Carna kelo wê heta sibê jî diçû. Em ber wê jî rû diniştin, bi ken mesxere, yanî ti carî ferq û cudatî tune bî. Nedigot xêr ê me heye û ê vê tune ye, no em bi hev re dibîn olîkar. Me her her terefo jî xwe dîdine. Belê. Di royê te yê îro de çîrokê te berê bihîstine tu ji zarokê xwe re dibêjî. Ê ku bi şeva win bendê rû diniştin heta bi xelas dibû bi sibê. Bi xwedê ew tişto ne Zekîrê me em hatin vir me Zekîrê jî bozmîş kir. Hinekî yenê derketinekî bi êş bî tiştê ku me şûn xwe êştiye em pir pê difikirin Mêjî me re îstewab nake biftilê jin de. Demê ku tu li gund bûyî, te ji zarokê xwe re digotin? Lê me teban digotin lê pir care heye wan ji me re digotin, carna jî me ji wan re digotin. Tiştî zarok pê ênê tesele bibûna ne ew çêrokê giran bîn. No dixe dibêm opê bavkî min digotin çêrokî heqîqetî bî tiştî bê derbas bîbî kiribî çêrok û nefsil wext kiribî kilam. Evên bi saet heta sibê xelos nedibî. Pir car em sibê bi xwe dihesîn, opî bavkî min hew çîrokê gîvarî dest pê kirî sibe bîn xelos jî nebî. Hûn çiqas pê tesîr dibûn û bo çîrokan? Em pê tesîr dibîn, niha demê noke em dewrîşê ser dewrîşê Evdî çiqas dem dikir. Me digot çi ye ev tu dibê dewrîşê Evdî dewrîşê Evdî. Ê niha tiştin hene demê noke re her tiştek hat naskirin. Mem û Zîn çi bî, dewrîşê Evdî çi bî, yanî heqîqeta wê oşkere bî. Me nos kir bê. Em ê niha çêr rojê ku dest bi êrîşa bi ser Efrînê kir di bîstî çela 2018 de demê ku dagirkeriya Tirkiyê Ew êrîşa xwe bi ser Efrîn û gundewarê wê pêk anî. Tu li ku bûyî? Te wê demê çi dikir? Bi taybet di rojê yekê de, demê ku te dengî topan bîst û balafir dîn. Bi xwedê em xwe ne li mal bîn, em li şero bîn, tiştin gerekê me bî, em çûbîn mekê bûnîyo. Em hatin gihîştin mal nêzîkî saet çar û çar û hinek bî. Em di hewşê rûniştibîn. Me sekir Hisê yanî Dengînî mekin hotin. Me li ezmûn rê ezmûn tev dibûyê tewrê wek xerîtokî çêbûye. Çi qoçoyî bilind hebîn qezîfe li gişt ku xistin. Li cem me ewdî bî me got xêr hev çito honokî bî me temo ciro nedîye. Me ew şero nedîye wê herbo nedîye. Git dûman bi ser ço ket û li derdorî gundo xistin. Yanî em wê çixno tirsîn. Em derketin nav gund, milet giştî tirsiyêne, got heva çî bi ser me dotiye, bi ezmûno xêr hinokî bûye. Bes tehdîdê wî ji me re hebîn. Demê ku tehdîd hebîn digot ez gelem li Efrînê ez kê qehwê vexim. Me digot welleh hevo hot mane te gund qesif dike û bajara qesif dike hevkê rast yenê ekî quwetê xwe doxî nav me. Wê çanda tirsik bi me re çêbî. Demê ku carê yekê top hatî tu di hundir xwe de wek dayikek bi çi hesiya? Tirsê te yê pir ser çi çêbû? Tirsê me re li ser qijikê me re çêdibê ne li cem me re bî. Min digot eceb no hev no li ku derê ne, di ku de ketine tengiyê yenê tebo tu nedihat me re. Teben qiçikê me kê parastina me bikin kesî derdûrî me were parastina me bike tune. Qiçik ne li cem me bînê çona hinekî dilî me re beno hesê. Bi dimon bi 20 ro bi teqrîben dehe dew çor ro dimon nedihotin. Yenê te dî şerek bî û êrişek ser me dihot. Li hember me çewî gur hebî, çewî bilbilê hebîn. Yenê dûrno tam qesif kir. Tişt bi ser hev de nedihişt. Dê dê hindik hindik doket gundo. Şebî gundo Direvîn dihotin cem me. Digotin yanî Behrabo di jêr do ye, rêyê wê qutin e, em en xwe dûr de xwe bi ci bikin. Gundê derdorî me ber piyê hudûd de gî dihotin cem me, me di mala de bi ci dikirin. Xwarin vexwarinê wan, xwesteke di wan çi bîn me pêk tînan. Yanî wek gund dibî alîkar bi hev re. Her tiştekî, her malekê tiştek didoyê, wê malina me bi ci dikirin tê de. Hindik hindik orta dest nêzîkî di gundî me kir. Dest pê kir ê kindîkê me se kir hinek do ketin nov gund pirinî xwe gi birîndor in gi çoyê qestelê do derbe xoribîn. Dew sê xort bîn birîndor ketibîn hinek derbe piştê do bîn sêri do bîn dest û lingi di wan birîndor bîn. Dihatin ê milet pirinî xwe ji gund derket ku de çûyî ê di gund do çûn Efrînê. Digotin ê li gundo xînin li Efrînê nexînin. Derbasî Efrîn bîn, di wir de em sê çor mol tê de man. Ê kesî nos nakin jî em do ketin nav wan me ku em ê van îstiqbal kin bila werin cem me. Hewşik bû şevî me kirinê bes ser eî bîn giştik. Hinek ji tirsa re lêvi di wan peqî bîn, gi xwîn dibîn. Kinci di wan gî bi xwîn bîn tev do. Me li mal de xwarin çêkir û me do xist jê re. Me ji wan re sû berakibûn û sor bî jî, boron bî, me jê re sû berakibûn. Dermon derin xwestek hebî me jê re birin çûn. Bes tenê got di diyê di nav de got em birçî ne. Me xwarin li jê re dîno û xwedê em vê noxin ku em bi hesreto û nê me re sorme dûrme çêkin. Em got me jê re tişt bir çû jê re hozir kir, me jê re şîv do serêr. Di wê derê de xeber jê re digot bir derkevin ji wê derê. Gonekî teyre li wir digere, di wê hofê keşif bikin ku ê lêxînin. Ku miletî di wir de jî ê belê xwe bibînê. Bê teqrîben du rû sê rû tê de man û jê derketin ber pî şera derkişîn, çûn ketin molin din. Û êriş tûp û tiving ser me kêm nebî. Di wir de di tê de birçî jî hebîn yanê me di gund de şîv çê dikirin, der dikirin. Milet gund dibî olîkor bi hev re me çê dikir derbas novono dikirin. Mesela çiqas jin li hev kom dibûn û we xwarin çê dikir? Pir. Yanê şero, xirêbe, heta ji pî milî Dêrsiwanê, milî hudî de dîsa dihotin. Dêrsiwan, Êkidom, giştik dihotin. Teqrîben wek heftê heştê jin kom dibî. Ji wan re wek kufte çê dikirin, xewre çê dikirin, dûlme çê dikirin. Tiştî ku were xwarin wanokî ne ênê nên bê. Me gî çê dikir carna heta ber desî sibê em diman. Me gi dikir felîno jê re coyz dikir û diçû digondin nexti diwano. Mesela demê ku we xwarin çê dikir mesela we ser çi den dikir, we qol çi dikir. Mesela pir dîmenê wê wextê hene dayik bi coş bere strano dibêjin, bere tîkilî dikin, bi hezkirinekê wê xwarina çê dikirin. Webî, him di bera kilom digotin, hino didogirî, hino nifir dikirin. Yanî her kuftok çê dikirin digot Erdogan hevno giştik bi qurşîn bin li conîtek hebin. Yanî dayikit bi emir mezin pirinî xwe nifir dikirin. Hiniko dido kilomo, hino distiro, hiniko yanî bi êş bî jî. Him şohî tê de hebî, him jî yanî di bera didogirîn. Ê qiçikê xwe di nav de Êne çê dikirin bi girî derbas dikirin. Wenek ê biçûk emir di nav me de hebîn, distiron, didon kiloma, şiir digotin. Êne çiq em rehet dibîn, em wê êşekê nedihesîn. Carna heta sibê dirêj dikir bi me re. Belê. Niha te got hêdî hêdî top nêzîkî gundî we bûn. Demê ku hew malbet ne em bêjin ji gundê derdor dihatin ca we. We çawa xwe bi rêxistin dikir? Mesela em bêjin rêk dihatin qutkirin ji ber topa û êrîş her diçû dijwar dibû. Lê we çawa tedbîrê xwe girtibû di hundir gund de? Bi xwedê me wek parastin ev li di Mêrtê de hebîn, parastin dikirin hetanî sibê, xew nedikirin. Em bi xwe li ser wan wek nuqte dîn û bîn em bi xwe ser wan digerîn. Me tenê digot em ê hesabî wan û xwarinê wan bikin, bila gund boş nebe, kes nekeve gund. Yanî em di nav gund re diçîn dihatin, me digot teyare digere, bila bibê milet di vî gundî de heye, bila qesif neke. Ê mecal nema, li taliyê orta dest bi gunda kirin, qezîfe li nav merxa diketin. Demê ku li nav merxa diketin, binî wan teht his zêde bi gund diket, ber avê diket, pir ditirsîn. Milet hindik hindik derbasî Efrînê bî, hin çûn gundin din rûniştin. Li taliyê em çar pênc mal tê de ma me sekin em çiqas ber xwe bidin, Yanî di gelîkê re êriş bikin, ê me tineyî bikin dor de. Yanî tikê bê çi? Tiştî wenî te xwe pê parastina xwe mekin bikê tenê tine bî jî wek qilêş tenê bîn. Tolî em jî derketin. Mesela berî derketinê te behsê kirê jî zivistan bû û di çele de bû. Yanî wê demê demê baran dibarî û êdî tişt dihat qutkirin. Yanî hew zivistane Were nedibû em bêjin astengî heya ku wê berxwedaniya xwe heya ciyekî bisikinînin. Lê tevlî wê jî we dîsa bi dilê xwe yê germ we alkarî dikir. Me dîsa dikir em pê nedihesîn. Yanî me digot bila hev êrişa ser me qut bibe em ê li ber sor û serma rûnin. Yanî heta me niko biçû êzing qut kirino. Cem me pir e herşê xwe pir e me niko biçû êzing qut kirino. Tiştê ku di mal de heye me debara xwe pê dikir. Yê rê qut bîn. Li rêyê ziftê dixist heta bi çemo. Li çemo heta şera. Yanî hew zifto hew rêko gi birîn dikir. Manê rê qut bin belkim ku birîndar di gunda de hene me nikom bi derbas kin. Yanî demê ku hew birîndarine jî me derxistine kirin paşî makînê dirêj kirin ser wan betone kirin. Henê keşif nebê. Leno ji hefê me nediçû. Di sêk li gund jî xistin tê do merin me jî tê do birîndar bîn. Dor do rokirin Efrîn. Ê me orta û mudi qut kiriyonê. Em mecbûr bîn. Demê ew birîndare dihatin û ji cawa gund jî birîndar çêdibûn. Hûn çiqa pê bandor dibûn. Yanî êdî yanî ket nav we, top li we dikevin. Çiqas çetiniyê we dihat? Êş bî, pir bi êş bî. Demê tu li wan dinirê yanî qiçikî te dihatin ber çavê te. Yanî te çû dikir gi tikê van xelos bikê. Tikê wan çû yanî ji wê wî cewî ketiniyê û sîraek vê re çêbîne, me çiqas vê re den jî dikir ser'î bîn, gêj bibîn. Yanî her yek derekê rûnişt gir xwe dino. Dayê me sûbe vê dixist, yanî nedixwestin li ber sûbê jî rûnin. Xewfik ketibî zikî wan. Tirsik pir mekin ro kiribîn. Ê li toliyê ji gund derketin ew no me ro kirin birin çûn li şero dînon. Ew merî me dijî birîndor bîya û derbet di piştê xwe do bir. Li serîncê û vê ket. Ê hew wan jî parastinê wek kes no dikir. Ê toliyê me hew no derxistin ku me ev hev em lê birîndor bînin me derxistin. Em mecbûr dibin em jî derkevin. Yanî kes tê de nemo. Yanî ku teyre me qesif kir me di vir de bikujî rêya pîşê me qut kirin. Yên tîk em xwe bi gundî hofê xwe gînin em nikarin mecbûr nemo. Yên di milî Qerqînê re dihatin, êlî Dêrsiwanê re dihatin, yên di êlî Qurtqul ay Gobelek re dodiketin. Ê derdorî me herş bû, çi qo doketino em pê nedihesîn. Yên tenê di wir de tineyî bûno. Em mecbûr bûn em derketin Efrînê. Mesela hûn çawa derketin? Derketin. Em derketin wala em di rêkê re derneketin. Yên di nav merxor derketin heta me xwe gund Gobelek wirno direktor tim dişimitî bi me re. Lê te'te heriyê pir dişimitî, qiçikê biçûk me re hebîn û sor bî, boran bî. Yanî em pir bi êş, êşkî giran em gihîştin wir derê. Em gihîştin wir, wir jî qesif kirin. Em hatin gihîştin xerêbe, em gîk topîn ketin cîkî li derdorî me jî xistin. Yanî mecal nema bi me re. Çiqas çetiniyê te hat doxê te ana te dev ji malê xwe berda û tu bi rê ketî. Xwedê het ne dibê malê me lêlikî gundî me qopî ji ser vekirin. Mecal bi me re nema em qopî di xwe bigirin. Em diçûn bes dilî me nediçû. Em niko derketona pir bi çetin bî bi êşek bî. Heta nî ku em li Efrîn bi kulfetî xwe re min got ku dokev her cokê mal sewaka. Yên sek çi qosa derbe heye tiştî ku şûn me re mayî ye tiştekî pir bi êş e. Tedî me estî xwe jî li erdê dêştin. Yanî em çi qo me parastina wan jî dikin me dî hewî şûn xwe êştin. Me tenê me mal jî bîr kir. Me tişt gîj bîr kir Em bi wan fikirîn. Çiqas we tişt ew kesên ku we di axê de veşartibûn ha qarûb we diparastin. Wan bi wan ve hatibûn girêdan. Heta naka jî tu dibê em ê herî zêde bi hestiyê wan ve girêdayî bûn. Me mal û tişt gibîr kir, hewa tenê di fikrê me de ma. Ciyê êşeyê rast e, em bibê mala ên ti şehîd min tune di navê goristanê de. Em ê xaltîkê min in, metê min in, apê min in. Dîsa tevlî me dibê em yanê daxê ku ê pisma wî kulfetî min çelî yekî gîştî yekî her di di mihokê de şehîd ketin. Pir bi êşek bî. Zorokî wê biçûk li şûnê man, xok birok li şûnê man, dayîk. Yanê heta noka em li wan dinirin, wê qiçkino dinirin, kenî bofkî wan tên pê çavê me. Li di nav me de em di nav hev de mezin bîn. Û ne ê me tenê şehîd gî şehîdê me ne. Dixê ku em me 20 wan niha dûs kirine şûnê em dibîn em vegerin herin em ê zanibin kijan û kêlo wî em li ber serî bidêgirîn. Tevayî şehîd gî yek in û giştik ciyê êşê ne. Û her dayikê jî Xwedê sebirkê pê dê. Em toliyê û tune ne dibîn li Efrînê re derketin. Li Efrînê jî hetanî demekê heyş di her û tişt tune bî. Xêlûlê çariyê de dest Mehmûdiyê Zêdiyê de pê kirin û doketin. Tu çend ro di Efrînê de mayî? Em dew şeş rêyo tê de man. Em tê de man em çar pênc aîle di hewşikê de bîn. Malê xwe kêm bî bes me malbet jî bi xwe re derbas wiro kirin. Û yanî em bi hev re dibîn alîkar, xwarin vexwarin manê dextekî serê malê çênebê. Toliyê nemeşî me segir milet gî derdikevê. Yanî hêvarê ku em kê derketin û saet nehe bîn. Mîn berî ku hûn derkevin. Mesela miletê Efrînê çiqas li kolana dima derdiketin meşa, çalakî çêdikirin. Mesela tenê ji bo ku dengê wan pêkê derdorê wan û ev şer bisekine. Çiqas di nav tevgerê de bûn. Ê em kokurî nediniştin. Yên di bin baranê de me meşê xwe jî dikirin. Milet wele av di ber linga re çay dikir dîsa nediskînî. Germayiyê dilê wan a milet ji gunda jî ketibîye. Ê te di şar'a de Efrînê bin rêya ji jor de hetanî digî saha azadiyê tev do milet bî. Bi saeta dengkirin çêdibî di bin wê baranê de diskinî. Demê ku hêvarêk em kê derkevin rê berî wê şar'a tije milet bî û bon dikirin. Him makîne digerî û him jî milet li dû gende di bin baranê de dimeşî. Yanî me digot xelas em dernokevin. Em ê pir berxwe bidin. Ê toliyê gişt netîcakê gotin dernekevin komkujiyê werin çêkirin di wê derê de. Yanî heta kêliyê ku hûn derketin hûn bi derketinê nefikirîbûn. Ha em pê nedifikirîn. Û me nedixwest em derdikevin û me îno nekir em derketine. Hetanî demê ku gul li jûr Mehmûdiyê xist li makînokê xistin û av û xwîn bi hev re diherikit şar'a re. Yanî me bi çavê xwe nedî dîsa me îno nekir me got em dernokevin. Got em ê biskinin heta saet heştê hêvarî ilem em ê yo erê yo na em ê derkevin. Dew şeşî mehê bî saet nehê nîvo hêvarê em mecbûr bûn em derketin. Û bi rê de jî heta em gihîştin vir me pir êşek dî. Yanî xew tune Demê ku tu hêdî hêdî ji Efrînê derdiketî tu malbatê xwe. Mesela ew dîmen demê tên bîra te tu bi çi difikirî? Ev rojek eke tek re biftilim dixe ege em şehîd re dikim ber vî xwe dim ber Ehrezê ji min em do dikevin Efrînê wek berê wek retle dibînim. Pir bi rê do nexweş dibîn, pir diketin û pirik jî bi rê do mirin. Yên dixe ku em derdiketin me diçûn xwe din rî wê mileto ew mileto ne miletê Efrînê ku di vî holî keto. Yanî pir bi êş bî. Heta ku em derketin sê ro em bi rê dihotin. Yanî wî boron, sermo, qiçik biçûk, birçî, kol, pîr nexweş bîn. Hîn hinekî bi rê de mirin jî yanî tiştê ku me dî bi rê de jî mirin. Heta em hotin gihîştin bi derê û dilê me jî tim ji wir re lê dixînê. Em çi qol vir bimînin û em çi qol sol derbas kin jî tim em dibên em ê miho ku di mehe em tim ji xwe re yanî dikin bendekî xwe re dî din em dibên Em ê vegerin ser ciyê xwe, em îşxilo vegerin. Niha di nava xaftinê xwe de te got demê ku hûn gihîştin çiyayê Lêlûn û min pişt xwe we nêrî û Efrîn we vî halî de dî pir zorê te çû. Tevlî ino demê ku tu ji dibe da demê tu ji malê xwe derketî jî we xwe bi te çetin nehat demê ku te Efrîn wî rengî dî. Meselen çiqo bi miletê Efrînê zehmet hat wê wê nêrîn yanî wê dîmenê di Efrînê bibîne. Wela ji mal derketim gihîştim Efrînê pir bi neçetin bî. Odî bî dinyê ne sarê me bi sarê alemekê bî. Bes derketina ku em gihîştine Cebel Ehlem min li pişt xwe nirîm û got pê de Hesin xêrîniya Efrînê tê ho. Yanî doxê te den dikir te nikonî te nikonî pir çetin bî. Yanî te digot Efrînê dikê qêre me şûn xwe hêştiye. Yanî me wek tiştekî yanî sêwim o. Ez nikom temam bikim. Pir bi êş bî wele qişkê me jî didogirîn tê de. Yanî digotin em ne dixwin. Em ne vedixin. Xwarin vexwarinê em dê çî tilêre de wînînê me gişt dikir lingid me kete mîsîngî me me bi xwe re malbe derbas kirin. Ê me biçûk qîskê biçûk pir didagirî digot yanî derketina we pir bi êşek bî. Heta li sahê azadiyê em digot miş em herin mal. Te li vir rûniştiye te çendik dane derdorî xwe miş em herin mal vehese digot ez narim. Ez mirim mam ekê li vi derê bim. Heta çû qopîk jî sokmîş kirin. Digot em ê di vir de biêşin. Em dernakevin, em ji Efrînê dernakevin. Yanî hew lextena tên bîrê min, ew lextenî pir bi êş bî. Derketinê Efrînê pir bi êş bî. Yanî dixwe min li pişt xwe nirî bi xokê xwe re min got Hesê Efrînê tê te, Hesê dikê qêre li şûn me em wê min got gul xwe ne em çi dikin. Got ne bi dest min e ne bi dest te ye, got yanî alemek tev di derdikeve. Yanî got bi ê min be ez ê naka vegerim. Û derketinê me jî em derketine. Me got sêr û çor û em kê vegerin. Yanî heta tiştin hebîn bi xwe kê xwe re min digot vê çî kam têkin bi xwe re mokînê me em digot no no em kê sê çor ya çolê bimînin em ê vegerin tekrar werin û em di hîro re derketin. Ew sê çor rû bû bi çend Sê çor rû ket solo şeşê. Me do pişxwe û înşallah em ê tekrar vegerin û em ê serkeftin jî o me ye û xwînê vê şehîdno jî li orê norê. Em ê vegerin Guristan û xwe çêkin înşallah. Înşallah hûn ê demek nêz de herin. Demek ku hûn hatinî vir û hêdî hêdî hûn bi cih bûn. Te got hûn sê ro di rê de man heya ku hûn hatin derê. Ji nû ve avakirin û bi cih bûn çi xwe bi we zehmet dihat? Yanê hûn tiştekî nas nakin. Ne li vir ne çep rast xwe hûn carê yekem tên vi derê û êdî tu mecbûr î zarok û zarokên xwe û kesên bi te re tu bi cih bikî. Ev yek çixwe bû zehmet dihat? Wala em hatin gihîştin vir, em teqrîben saet pênco gihîştin vir. Nefs di vê şarê de em sikinîn. Yên gundek gundik li vir heye ku bûş e, mimkun hin xwe tu de bi cih bikin û derê. Milet hindo bî, yanî te şero di vê re çêbî. Em hatin li vir do ketin, qijkê me ji tilêrê do neketin, got em do notên. Got em ê di vir de xew kin em do notên. Însan wek merî kûr bî, tu nizanî ku de herê. Yanî heta em meşîn di ber vê dûrî me re vê luqme de eqûdî disa li erdê bîn. Orta me newîrî derdûrî xwe di hem metre bimeşiyo. Yanî hin berhemê şer li vir hebû. Hebî, li vir hebî. Bîn dihot, bînê gemirî dihot. Di do diket, te zûn digotin, milet digot hevo bînê loşoyê di bin vê vê dîorna de mane, bîn didin. Yanî tişt li vê gundî tune bî, gundikî çowî li devî qopiyo bîbî mitrek. Paşê derdorî me dîsa xortî wena hebîn li vi derê. Em gihîştin vir got hûn kî konin, hûn kî zonin şîvo bikin. Temo germoyê wir hîn bi me re ye, ew êşeko hîn bi me re ye, me got em ê çêkin. Gonê ji me re birincê û rizê eyê çêkin, nûko çêkin tirşê. Li ortê şarayê xwesiyê qîskê me jî hebî. Me qoskid mezin do me çêkirin. Çend nuqte di vî gundî de hebîn, me li ser wan belo kirin. Û wan hew jî li me hatin, yanî hew jî bîn alîkar. Tiştê ku li cem wan heye wan jî da me. Ji ber ku qiçik birçî bîn jî dihatin. Wek non bî, tiştî mielebot der bî, wan jî ji me re wanî hat. Û hetanî me vê hewşino po kirin, yanî bîn bîn jê dihatin. Me gî po kirin, li hewşê kêlek me gî derzi bîn. Tev der derzi bîn, hebe bîn, gî cî çeto bî. Gi po kirin ketinê. Dê dê hefto yanî heftok tê çû teqrîben. Yanî em sereî bîn, me nizanî em li ku ne. Heta xwarin vexwarin me dev jê berdo bî. Tenê me got ka em bigerin, gem xwe bi xwe hevdî îdare nekin kesî were me îdarekê tune. Di sê me li vir hebîn bi me re bîn olîkor. Em mal bi mal ketinê, îhsaiyê wana me girt. Ji kijan gundî ne, çend kes in e, em ê berê xwe bikidin, em ê ji van re tiştî ku xwestekê vana wek nan, av, ne li gundekî hişk biderê. Teqrîben wek çor pênc riya sibê heta hêvarê em nav gund digerîn. Me navê wan tam girtin, em derbasî Ehrezê bîn. Me ser li wê derê do me got em vê gundo bi hewcetê vî tiştî ye. Av gerek e, nan gerek e. Cin ji me re eyor kirin, em çûyîn me ji derê tîno, ber Pîxirnatê tîno. Wek non me rû bi rû tîno dihot li soha dîdino milet giştî dihot dibir ê firnê siyahê bî ji Heleb dihot. Wek tiştî xwarin vexwarin wek mielebot me tîno dot li milet belo dikir. Şîrî qiçko me tîno belo dikir. Yanî 24 saeto em di nav hereketê em nediskirinî. Hetanî ku gund çîşkê hêdî hêdî diçûn nav hev dihatin hev dinos dikirin. Hetanî yanî ji derdorî me de bîn alîkar wek munezeme hebîn derbasî vi derê bîn. Hetanî milet ciyê xwe girt yanî demekî dirêj bî. Heta salekê teqrîben ber xwe da milet tişt nedikirî. Digot em nizanin digot fêfîn heye bajar e dîkan in çi ye milet nizanî fêfîn ku derê ye. Ehrezê bîstibî nizanî ku derê ye ku rêkê ku derê her nizanî. Di vir de qut bîn ê makînê xwe hebî diçîn dihotin cîran vê re diçî dihotin. Tiştin xwestekê xwe çi bîn diçîn wirna dikirîn tîne dihotin. Xwestekê wan jî tim digotin mehokî din û du meh din em kê vegerin. Tiştî xwe ji hev dernedixistin. Çend di xwe tim ser hev bîn digot em kê vegerin. Hiro nebî sibo, sibo nebî du siboyê. Ê meseleyê hiro sibo jî bi meho derket, bi meho jî bi solo derket. Ê te dî 26 sol nîşte em bi vir ne. Milet ên wek tiştekî mustaqil li vê gundî ma. Her yekî ciyê xwe girt. Ê derket sêfirî, ê li vir ma. Hinek çûn Helebê. Hinek li vir te dî zorûk em li hatin vê gundî yanî ez zanim qe nebê 50 dawet li vî gundî çêbûye. Qeçkê li vi derê bîn û bî şeş solî li vi derê. Em dibin Efrîn dibê Efrîn çi ye? Yanî ne li vi derê bîstî ye, malbat li pîşê dibên em ê vegerin Efrînê dibê Efrîn li ku derê ye? Dibê ciyekî em jê derketin û hatin em kî tekrar herin wi derê. Yanî qeçkê cîlik li vir gîşt nizanin Efrîn çi ye. Wek me gotiye em ê îşallah dîsa vegerin. Ferqê jiyanê we di navber vir û Efrînê de çi ye? Pir e. De wek vir û Efrînê wekî hevdu nabe. Yên li vi derê tiştêk xwestekî tu dixwazê li vi derê netê dîn. Tu li vi derê tenê tu xwe îdare dikê. Xwarinê te rû bi rû ye, korî te rû bi rû ye, tu tenê îdara xwe dikê. Tiştî nû dikê bikire tu dibê em hatine vir em koçber in a. Em kê li vir çi zêde bikin? Em bi xêr vegerin Efrînê, em ê li Efrînê bikirin. Em hîn vê vê nîşte ne dibê me em ê vegerin. Gi bi Efrîn ve girêdayî ye. Ekê tiştekî bikirin dibê tenê hûn kê xwe pê îdare kin bikirin. Tişt nekirin bi xêr em vegerîn ser oxo xwe em ê li Efrînê bikirin. Em tim li va Efrînê ne. Tiştî ku dêle hûn vir sebir kin çi ye? Tiştê ku em sebir kin em girêdayî me got em girêdayî şehîdan e. Hiqo şehîdî me dew 2000 şehîdî me çûne. Em tenê ge em bervê xwe bi Efrînê din jî hemen wir êşikê bibînin. Em bila xwîne ji vê şehîdina li orê nerê. Em li pê doza wan e û cê heta em pê ban dikin em tim dibê şehîd namrê şehîd namrê. Dema ku em şehîda bîr tînin şehîd rastî namrê. Kijan rê be em ê li dî doza wan berê xwe bi Efrînê din û em ê dokevin Efrînê. Belê. Demê ku tu herî Efrînê tê çi bikî berî? Ez ê çi bikim? Em ê tenê ser goristanê xwe vegerin. Em ê wan ziyaret bikin. Kevir tim li ciyê xwe ye, mal tim li ciyê xwe ye. Em ê li ser wê malbetna bigerin, wê malbetna re derbasî wê ziyaretna bin, wê goristanê şehîda ziyaret bikin. Em ê berî gî wê çêkin, şên bikin, ji ber ku hew bîranîna me ye. Yanî dema ku vî şerê de heta noko em derdikevin çiqo çalakî hene em bon dikin em dibên şehîd namre. Yanî em ê herin silef vê goristana çêkin ava bikin. Paş em ê derdorî mala xwe mala xwe çêkin û ava bikin. Em bi hêvî ne ku hev daxwazê we di demekî nêz de çê bibe û hûn vegerin dîsa nav axa Efrînê û vegerin nav goristanên zarokên xwe û mirovên xwe. Em spasiyê we dikin û em dibêjin di demekî nêz de demê hûn çûn em carekî din werin ca we li wi derê li Berava û em li mala we li wi derê rûnin bernameya xwe çê bikin. Ehla wsehlan çi wextî hatin ehla wsehlan û Xwedê kedê vê şehîdna li erdê nexîne. Sax. Sax be. Ji daxwaza vegera gelê Efrînê li ser axa welatê xwe yek ji wana ku carekî din ziyaretkirina goristanên şehîdê xwe bikin yê ku ji bo welat canê xwe fêda kirin. Em jî bi vê daxwaza wan digihêjin dawiya vê serpêhatiya malekê heya serpêhatiyekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.